Îro Fransî bîranîna mezintirîn bûyera sedsala hejdem dikin ku bûyî sedema guhertina sîmaya siyaseta Ewropa û hemû cîhanê. Ew jî êrîşa ser zindana Bastîl bû di 14 Temûza 1789 de. Ev bûyer wek destpêka şoreşa Fransî tê binavkirin ku dawî bi sîstema desthilata şahane anî û azadî, wekhevî, biratî, mafên mirov û mafên medenî anî nav siyaseta cîhana serdem. Her wiha bû destpêkek bo nasyonalîzma serdemiyane û çêbûna dewleta nû li ser bingeha neteweyî. Di wê salê de Parîs birçî û bihêrs bû. Xelk ji ber nêzayê dinaliyan. Her wiha divabû baceke zêde bidin heta deynên Şah Lûîsê şazdemîn bidin. Got berova jî xelkê xwe li koşka xwe jiyaneke şahane tev digeran. Xitimîna hikûmetê di çareserkirina rewşa dareyî û komkirina hêzê li derdora Parîsê hêrsa Parîsiyan teqand. Parîsiyan girtin ser avahiya Îsvalîd û dest danîn ser 3000 tiving û 5 topan. Lê pêwîstiya wan çekan bi barûdê hebû ku di zindana Bastîl de hatibû veşartin. Parîsiyan girtin ser zindanê piştî kuştina nêzîka 100 welatiyan û 8 pasevanan zindaniyên Bastîlê azad kirin. Her wiha rêveberê zindanê û sê kesên din berpirsên wê ne tenê ew kuştin. Xelkê bi hêrs serê wan jê kirin û li nav cadeyên Parîsê bi wan nimayîş kirin. Hemû ev bûyer di roja 14 Temmûzê de çêbûn ku bi roja Bastîlê tê naskirin. Piştre Şah Lûîs neçar bû çend tenazulan bike, lê hêza xelkê zêde bû û paşayên xwe ne tenê li ser textê hikûmraniyê anîn xwarê, lê serê Lûîs û hevjîna wî jî birîn. Û sîstema paşatiyê bi dawî bû û komarek çêbû. Piştî 100 salan di sala 1880 de Fransiyan roja Bastîlê wek rojeke niştimanî bi nav kirin. Niha jî salane bi marşa serbazî, nimayîş û çalakiyên hunerî û lîstikên agirîn bîranîna vê bûyerê tê kirin. Bûyereke ku bû îlham bo çend şoreşên din li seranserê cîhanê.